روسیا زرتر ji 130,000 serbazan nêzîkî snûra Ukrayna bi cih kirine. Li gor berpirsên Emerîkî, Rusya çekekê zêde û nexweşxane jî li nêzîkî bereyên şer hazir kirine, niha Rusya amadekariyên timam yên şerê kirîne. Em ê vegerin beriya çend salan sedemên destpêkirina şer bizanin. Li 21 mijdara sala 2013 Serokê Ukrayna Viktor Yanukovych amadekariyên bicihkirina rêkeftinekê ji bo nêzîkbûna siyasî û aborî li gel Yekîtiya Ewropayê dawî kirin. Ev ê biryarê jî gelek Ukranî tora kirin. Ji ber wêyekê xwepşandan dest pê kirin, encamayê jî ew bû ku li sibata sala 2014 Yanukovych ji posta xwe hate rakirin. Li eveyekê jî piraniya xelkê navçeyên Rojhilat û Başûra Ukrayna tora kirin ji ber ku alîgirên Yanukovych bûn dengê xwe dabûn wê. Li dawiya sala 2014 hejmareke grûpên çekdar avahiyên hikûmetê yên ku li girava Krîmyanê kontrol kirin xistine bin destê xwe. Piştî wê li 16 adara 2014 xelkê Krîmya di giştpirsiyekê da biryar dan ku ji Ukrayna bihêne vekirin biçin ser Rusya ve. Li 1 adara sala 2014 Encûmena Pîraniya Rusya rêda bi serokê xwe Vladimir Putin ku hêza serbazî li dijî Ukrayna bikarbîne. Li dawiya Nîsanê şer di navbera çekdarên cudaxwaz û artêşa Ukrayna da li Rojhilatê wî welatî dest pê kir. Li gor Ukrayna û welatên Rojava, Rusya alîkariya çekdarên cudaxwaz dike, wan jî beşeke mezin ji herêma Donbas xistiye bin destê xwe. Heta niha ji ber şer zêdetir ji 14,000 kesan hatine kuştin û dîsan nêzîkî 30,000 kesan birîndar bûne. Milyonek û 414,000 Ukranî reviyane û 925,000 kesin din ne çar mayne welatê xwe Ukrayna bi cih bihêlin biçin dervê welatî. Hêzên Rusya yên ku li nêzîkî çeperên şerin dixwazin bala bikişînin ser wana kalkîvene. Zanyarî hemî yên derpirsên Emerîkî ne. Ew dibêjin Rusya zêdetir ji 130,000 serbazan bi dirêjahiya 1900 kilometran li gel Ukrayna bi cih kirine. 40,000 serbaz li nîv girava Krîmya bi cih kirine. 40,000 serbazên din li herêma Voronezh ku ji aliyê Ukrayna ve bajarê Xarkîv tê daye 40,000 serbaz li wê derê jî bi cih kirine. Li herêma Donbas jî 40,000 serbaz û beşekê wê li bin destê grûpên cudaxwazin li wê derê jî bi cih kirine. 5,000 serbaz li nêzîkî Belarusya û Ukrayna hene. Ez ê bala bişînim ser wan serbazên NATOyê yên ku li Rojhilatê Ewropa ne. NATOyê hêzeka zêde li welatên Rojhilatê Ewropa danane û di dema çend hefteyên borî da ev hêza ku berê hebûye hîna zêdetir lê kiriye. Piraniya hêzên Emerîka û NATO li 5 welatên Rojhilatê Ewropa dibînin. Ew welatan em Estonya, Latviya, Litwanya, Polanda û Romanya ne. Zêdetir ji 7,000 serbazên NATOyê li Polandayê ne, karê wan jî bû bicihkirina sîstemeke dije mûşekiye li evî welatî di qonaxên dawiyê daye ew kar e. Zêdetir ji 2,000 serbazên NATOyê li Litwanyayê ne. Nêzîkî 1500 serbazên NATOyê li Estonya bi cih dibînin. Her wiha 1500 serbazên din jî li Latviya nûke bi cih bûyne û belavî welatî bûyne. Nêzîkî 3,000 serbazên din li gel sîstema dije mûşekî li Romanya hene. Ji bilî wê NATOyê 22 balafirên şer li navçeyê hene. Li başûrê Belarusya Ukrayna heye. Sinûrekê wê dirêj li gel Rusya heye û dikeve ser derya reş. Rusya jî qet nevêt ku Ukrayna bi wê rûbera Hûsaya berfireh û ev ê pêgeha gireng bibe endama NATOyê. Daxwaziyeke dinya Rusyayê heye. Ew jî ew e ku nabe mûşekên pêşkeftiyên Emerîka û endamên dinyên NATOyê li welatên nêzîkî sinûrê xwe bihêne bi cih kirin û li wan welatan jî
و جیرانên endamê NATOyê و nizîkî snûrê Rûsyayê ne. Lê Washington û NATO evan gerentiyan nadin Rûsyayê.